Ked keda me ye, gotin jî ya me ye. Bi xêr hatin. Yekê Gulanê Roja Karkeran bi beşdarbûna hejmarek sendîkan û partiyan li Parka Mûsa Anter ya Wanê hat pîrozkirin. Hejmarek karkeran li ber deriyên sendîka û saziyên xwe bi pankartên xwe yên cûr be cûr heya qada mitînga Yekê Gulanê meşiyan. Yek ji wan endamên Komela Rojnamevanên Dîcle Firatê ku heftiya borî hejmarek endamên wan hatibûn girtin bi pankarta Kedkarên çapemeniya azad li dijî zilmê, kedxwaran û sansurê li ber xwe dide vekirin. Roja kedkara pîroz kim, yekê gulanê em pîroz kin ji bo hemû kedkaran. Em qada keskê û hemû qadê dê, hemû STK'ê dê em me bi hev re ew roja me amade kiriye ji bo roja karkera em vê pîrozbahiyê dikin. Yekê Gulanê temamê xebatkarê Kurdistanê mu pîroz be. Yekê Gulanê bona hemû gelê me pîroz be, mimbarek be. Em dibêjin aşîtî, em dibêjin biratî. Bimre koletî. Rojava sereke ya karkeran çardê Gulanê bûn. Wan rexneyên xwe yên li hember hikûmetê û hêviyên xwe yên ji hilbijartinê wiha anîn ziman. Em gelê me hemû dizanin aliyê aboriyê em gelek ketine tengehasiyê. Tengehasiyeke gelek mezin heye. Her tiştek xwestin û desthildan û gelek zehmet ketiye. Em dixwazin 14 Gulanê îdê wê xilas kin. Wê têk biçin ji bona wî çendî zilmê miletê me dikin, binçav dikin. Ew çi bikin jî miletê me yê serkeve. Ez erê dibêjin, wî jî azadî dibêjin, wî jî gelê Kurd dibêjin. Her dewam em ê bal partiya xwe bin, bal miletê xwe bin, bal miletê Kurd bin. Her wiha hejmarek zêde karkerên ku di 2016 de bi hikmê qanûn ji aliyê hikûmetê ve hatibûn derxistin, beşdarî yekê Gulanê bûn û ew hêvî dikin ku piştî guhartina desthilatê ew dê dîsa vegerin ser karê xwe yê berê. Min nexweşxana Geverê ez dixebitîm. Sala 2017 em jî bi şolê hatin avêtin bi KHK'ê. Îqtidar bê gorîn yên bên şûna van gere bêjin em hiqûqa navneteweyî bo hemî kesê dixwazin û em piştewaniya wê dikin. Ji xwe ew ê bikin kêmasî ê kêm bin ha. Bi temamî naqedin bi rastî ema ê kêm bin. Gelê Kurd gerekî hişyar be. Gerekî hişyar be kî seçimê em pêş da bibin. Em van faşîsta bixin binê sandiqê. Başka jî Xwedê Tealê mezin tevayî jî karê îşê we karê we. Ey kedkêna me ye, em di ber nav. Mîtîng bi stranên sembola Newroza Wanê Yekbûn Erçekan û Koma Aryenê xilas bû. Arif Aslan, Dengê Amerîka.